Ku ez bêjim, wê dengê min pir bilind be. Piştre guhê li min guhdar dikin tirsim berû jî bikin. Ji ber yê ku min li guhê dîwarê derewan bixîne însan e. Tirsim ji xwe re xeyalekî çêkim wekû cenneta xwedawenda ez tê de hilperim. Ji ber yê ku kabûsan berde xeyalê min însan e. Bi baskên azadiyê weke kevokekî di ezmanê welatê xwe ez newêrim bifirim. Ji ber yê ku min bi nêçîra xwe ji ezmana bîne xwar însan e. Ez esîrê dengê bilbilekê me guhdar bikim, hembêz bikim lê ez newêrim. Ji ber yê ku bilbila li pêşiya çavê min di qefesa xwe de kerr bike bêdeng bike însan e. Nikarim berê va helbestê xwe bidim lêgerîna rastî û ez li rastiyê bigerim. Ji ber yê ku helbesta min kelepçe dike însan e. Ku çavê min li rûnahiyekê bikeve, ji kesekî re nabêjim û nebêje. Ji ber yê ku çavê min kor dike însan e. Li ber destê qederê ez bûme esîr, sêwî, reben, parsek, winda. Sebeba ku ez xwe bi qurbana berîka xelkê bikim însan e. Ez ditirsim bibim aşiq ji bo evîneke nediyar. Yê ku xiyanetê li dilê min bike însan e. Ez ditirsim bibim aşiq ji bo evîneke nediyar. Yê ku xiyanetê li dilê min bike însan e. Pirî caran li pey mirinê ketim ku ez bimirim. Pirî caran li pey mirinê ketim min xwest ez bimirim. Yê mirinê li min şîrîn bike însan e. Wê çawa dayika min li ser gora min vebe? Yê çawa dayika min li ser gora min vebe? Ew ê rê li pêşiya dayika min jî bigire însan e. Û min tobe be careke din ez bêm vê dinyayê. Ji ber yê ku min di dewletbûna xwe de dîsa kole bike însan e. Ger însan wisa be, însan çima însan e? Ka wijdan, ka rûmet, ka dil? Ma gelo ev jî ne para însan e? Hey însan, hey însan, hey însan.